Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bî aleyhî salatu ve selam û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala da cîhad û xebat û berxwedan kirina û li ser çiqayê gulpey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanê gelê xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Dîsa ji Qurana pîroz kîtaba Rabbê alemê Qanûn û nîzama ne yasa û destûra ku Allah Teala ji me re şandî, em gihane sûretê Beqera ayet 94. Dîsa di behsa van Yehûdiya de ye, di behsa Benû Îsraîliya de berdewam e. Van Yehûdiya digot cennet ji me tenê re ye, mala axiretê yanî cennet ji me tenê re ye li cem Allah Teala. Yehûdiya wilo digot, Ne ji ti kesî dîrê ye. Êdî Allah Teala ev ayet şand. Got, Qul tu bibêje ya Muhammed ji van Yehûdiya re, În kanet lekum darul axiretu Hege mala axiretê yanî cennet indallahi li cem Allah Teala xalîseten yanî mala axiretê ji were ye. Xusûsî, Min dûnî nasî ji xeyrî însan e ne ji ti kesî rê ji we tenê re ye. Hege bira ji we re ye mala axiretê li cem Allah Teala xusûsî bi taybetî ê de naxwe fetemennewul mewte mirinê bixwazin în kuntum sadiqîn hege bira hûn vê dawa xwe de hûn rast in ê de naxwe mirinê bixwazin. Heta mirin çênebê û naçê cennetê. Ê de naxwe mirina xwe bixwazin cennet ji we tenê rê de naxwe. Deqen hûn hene cennetê. Îdî Allah Teala dibê welen yetemennewhu ebeden. Ti carî ev Yehûdî vê mirinê naxwazin. Bi sebeb çi? Bîma qeddemet eydîhim. Bi sebeb wê kufriya ew kafirtiya waye bi Pêxember aleyhissalatu vesselam gol pêşiya xwe rê kirina ew tişta ku destê wa kirî. Got çiya? Ew kafirtî, ew înkarkirina Pêxemberê me yî dawiyê Muhammed aleyhissalatu vesselam yê axirzeman got wesf û nîşanê wî di kîtaba xwe de dibînin. Ew jî bi xwe zanin. Ew bi xwe zanin ku Muhammed heq pêxember e û wesf û nîşanê wî di kîtaba xwe de dibînin. Ê dibê me îman pê naniya, ava êdî em dibine kafir, em ê hene cehennemê. Û ji alîkî ve jî dibê wela cennet ji me tenê re ye. Ava ew jî dê fêm kirin ku naxwe ew bi xwe jî zanin ku virra dikin. Eger ku dawa xwe de rast bana wê mirin xwestibana. Wallahu alîmun bizzalimîn Allah Teala bi zalima zanê. Elîm zanayê bi zalima ya. Yanî kî zalima yanî kî kafira kî ne kafira Allah Teala pê zanê yanî zanê ku evê he zalim in yanî kafir in wê cezayê wa bidê wa. Û dîsa ya Muhammed weletecîdennehum wellahî muheqeq tê wa bibînê van Yehûdiya ehrasen nasî ala heyatin yanî ji hemû însana bêtir meyla wa bi ser heyat û jiyana dinyayê ve heye. Ji kê bêtir? Minellezîne eşrekû ji wayê ku şirîka çêdikin yên ji muşrika jî bêtir hirsa wa li ser heyata dinyayê heye. Lewra muşrik înkar da ji xwe dibê piştî mirinê saxbûn nîne. Avana zanin ku piştî mirinê wê hene cehennemê ji bo ku wê hene agir dest ji bo ku wê zanin êdî naxwazin bimirin. Ya ew bi xwe zanin ku Muhammed heq pêxember e. Wesf û nîşanê wî di Tewrat û Încîlê de dîtine. Îmanê jî pê nayênin ji ber hesûdiya xwe û eks û înada xwe jî îmanê pê nayênin. Got bimirin wê hene agir. Êdî dibê bila em nemirin ji bo ku nekevine agir de. Yeweddû eheduhum yek ji van Yehûdiya dixwaze lew yuemmeru elfe senetin. Dixwaze ku hezar salî emir bike. Lê belê wema huwa nîne ev şexsekî ji van Yehûdiya bîmuzehzihîhî mînel ezabî ku wî ji ezab dûr bike en yuemmera ku çiqa emir bike jî. Yanî çiqa emir bike jî ev emir wî ji ezab xilas nake. Yanî ev emrê wî hezar salî êdî qey yê wî ji ezab xilas bike na. Yanî yek şexsek ji wa dixwaze yanî ev yehûdî tebîetê wa wilo ya her şexsek ji wa dixwaze ku hezar salî emir bike. Lê belê ev emirkirina wî ya hezar salî jî wî ji ezab xilas nake taliya talî ew ê bimire. Ew hezar salî jî emir bike dîse wê bimire û çi jî bê wê dîse wê bimire. Wa ma huwa bimuzehzihîhî Wî şexsî dûr nake mînel ezabî ji ezab. Çi tişt wî ji ezab dûr nake? En yuemmera Emirkirina wî wî ji ezab xilas nake. Wallahu basîrun bîma ye'melûn Allah Teala tişta ku dikin dibînê yanî heja Allah Teala jê heye yanî wê mane wê çi ye wê cezayê wa bidê wa. Êdî yekî Yehûdî ji pêxemberê me pirsî aleyhissalatu vesselam ji Hezretî Umer pirsî got me ev di nav melaîketa de kîjan melaîket wehiyê tênê? Got Cebraîl e. Got Cebraîl wehyê tênê. Êdî vî Yehûdî got neyarê me ya. Got Cebraîl neyarê me ya. Ji bo çi? Ji bo ku her tim ayetê behsa ezab derheqê me de tênê, ev Cebraîl ayetê behsa ezab ji me re tênê. Malûm e Allah Teala di vê kîtaba xwe de gelekî behsa Yehûdiya dike. Behsa ezab, behsa lanetê û xezebê li wan dike. Êdî got ev Cebraîl got neyarê me ya. Got hema behsa ezab ji me re tênê. Got eger Mîkaîl bane me yê îmanê pê anîbane. Wala Cebraîl ayetê ezab tênê em îmanê pê nayênin. Got Mîkaîl bane tê Mîkaîl îşê baranê û dexlê û şînayî Allah Teala wezîfe kiriye destê wî de. Êdî Allah Teala li ser vê gotina wî kafirî ev ayet şiyan. Got men kane aduwen lillahî kesê got neyar bê ji Allah Teala re we melaîketihî Na mesela qevast gelî temaşevana Qul tu bêje ya Muhammed men kane aduwen li Cibrîla kesê got neyarê Cebraîl bê kesê got neyarê Cebraîl bê Bila bibeecê, bila ji qehra bimirê. Fe innehu nezzelehu. Muheqeq Allah Teala ev Quran şiyandiya ala qelbîka li ser qelbê te ya Muhammed bi iznillahî. Yan jî Cebraîl ev Quran nazil kiriye li ser qelbê te bi izna Allah Teala. Yanî ev Cebraîl bi izna Allah Teala, bi izn û destûra wî vê Quranê tênê nazilî ser qelbê te dike. Û ev Quran museddîqen lîma beyne yedeyhî kîtabê beriya xwe rast didêrê. Yanî Tewrat û Încîl û Zebûrê rast didêrê. Û we huden û ev Quran hîdayet û rênîşan e û we buşra lil mu'minîn û ji mu'minan re ji bawermendan re mizgîniya cennetê ye. Mizgîniya cennetê dê bawermendan. Ev Quran mizgîniya cennetê didê kê didê bawermendan dê ehlê îmanê. Mizgîniya cennetê nadê kafira. Kafira ditirsênê bi agirê cehennemê. Fehmû. Yani got hûn dibê em neyarê Cebraîl neyarê me ye. Tamam. Ê got neyarê Cebraîl bê bila ji qehra bi beecê bibinê. Ewî Cebraîlê ev Quran bi izn û destûra Allah Teala nazilî ser qelbê te kiriya û ev Quran kîtabê beriya xwe rast didêrê. Men kane aduwen lillahi Kesê ku neyarê Allah Teala bê we melaîketihî û neyarê melaîketê Allah Teala bê we rusûlihî û neyarê resûla bê hemû resûl, pêxember, we Cibrîle û neyarê Cebraîl bê we Mîkala û neyarê Mîkaîl bê Fe innallaha aduwwun lil kafirîn. Bila zanibin ku Allah Teala jî neyarê kafira ye. Mesela evî ku Cebraîl neyarê me ye. Mesela bahsa neyartiya Cebraîl tenê kirin. Ê Cebraîl melaîketekî Allah Teala ye. Tu melaîketekî tenê jî tu înkar bikî tu yî bikê neyarê xwe weke ku tu neyartiyê bi Allah Teala re û bi melaîketa re û bi Resûlê hemiya re û bi Mîkaîl û bi Cebraîl û bi hemiya re te dikê. Yanî got ez ê melaîketekî Allah Teala qebûl kim, ez bayîdî qebûl nakim, ew nayê hesêbê. Weke got te hemû melaîket û weke got te Allah û hemû pêxember û hemû melaîket te înkar kiribin, te bûbê neyarê wan. Dibê Allah ê ku neyarê vana bê, Allah Teala jî neyarê kafira ye. Yanî mana wê çi ye? Avana dibine kafir, ê ku bê Cebraîl neyarê me ye, em ji Cebraîl hez nakin, em ji filan melaîketê hejê nakin. Ê naxwe tu bûyî kafir, ê Allah Teala jî neyarê kafira ye. Fêm bû? Yanî êdî me gelî Mislimanan vê dê fêm bikin. Însanê ku nebêje La îlahe îllallah Muhammedur Resulullah. Îmanê bi hemû Resûlan newênê û pêxemberê herî dawiyê Muhammed. Îmanê bi hemû kîtaban newênê û kîtaba herî dawiyê Quran. Ku îmanê pê nênê ew dibê kafir, kafir. Ya vê zanim nîş xwe re ya. Hê jî hinek mislimanê me yî cahilê nezan derdikevin ji bo ku dînê xwe nizanin, tiştekî ji dînê xwe nizanin. Navê wan misliman e hew. Tiştekî ji dînê xwe nizanin. Kîtaba Rabbê xwe nexwendina, dersa wê nexwendina. Heyata pêxemberê xwe nexwendina, hedîs nexwendina, tefsîr nexwendina, eqîde nexwendiye, tut îslam nexwendiye. Divê ew divê Yehûdî fillah jî divê ew jî behsa Xwedê dikin, heta divê Êzîdî divê Êzîdî jî behsa Xwedê Teala dikin, divê ew jî divê Xuda, cennet, cehennem. Divê yanî ew jî baweriya wan bi Xwedê heye naxwe ew jî li ser heqiyê ne ew jî çine cennetê. Yaw tu Quranê bi timametî tu qebûl bikê jî, tu Muhammed aleyhîsselatu wesselam tu bi timametî qebûl bikê jî, tu hedîseke tenê ya pêxemberê me aleyhîsselatu wesselam ku pêxember gotibê û tu înkar bikê, yan tu ayeteke tenê ne ayeteke herfeke tenê herfekê hawlo bi cimbizê herfekê derxe û bavêje qelemê sere bibe bê ez vê herfê qebûl nakim tu bûyî kafir. Yaw tu îmanê bi hemû pêxembera tênê, tu îmanê bi Muhammed pêxember tênê, tu îmanê bi hemû kîtaba tênê, tu îmanê bi hemû melaîketa tênê. Lê herfeke tenê ji Quranê tu bavêjî tu bî kafir. Êdî ev Yehûdî û filah yaw êdî Quranê bi timamî înkar dikin. Muhammed pêxember aleyhissalatu vesselam timamî înkar dikin. Wê çawa nabine kafir? Mesela Înkarkirina yek pêxemberî weke înkarkirina hemû pêxembera ye. Weke dibê filan kes keyfa min zaf ji te re tê lê ez ji vê teliya te aciz im. Ka ez ê vê teliyê îşkenceyê lê kim. Hemû bedena te keyfa min jê re tê lê ev teliya te jê aciz im. Ez ê vê teliyê îşkence kim. Ez ê vê teliyê jê kim. Ez ê vê teliyê kevir lê xim. Ez ê çarkûçekî, ez ê hesinekî lê xim. Ez ji vê teliya te hez nakim. Yaw te eziyetê îşkencê bidê vê teliyê weke tu îşkencê didê bedena min hemîkî. Ne wilo? Haydî tu înkarkirina yek ayetê bike weke ku te înkarkirina hemû ayeta kiriya. Fehmû? Mesela Suretê Beqera dersa şevê dî ku me gotî 85 Suretê Beqera ayeta 85 Allah Teala dibêje çi? Efe tu'minûne bi ba'zil kîtabî we tekfurûne bi ba'zil Qey hûn hinekî ji kîtabê hûn bawer dikin îmanê îmanê hûn pê tênin û hinekî ji kîtabê hûn înkar dikin hûn dibine kafirê pê. Fema cezau men yef'elu zalike minkum Cezayê ê ku vî tiştî bike ji we ê ku ji we vî tiştî bike yanî hinek tiştê kîtabê bawer bike û hinekî qebûl neke cezayê wî çi ya? Ne tu tişt e îlla xizyun. Fil heyatid dunya di heyata dunyayê de wê Allah Teala wî rezîl û riswa bike û ji xwe we yewmel qiyametê roja qiyametê yureddûne îla eşeddil ezab yê wene vegerandin li ezabê herî dijwar. Li ezabê herî dijwar yê wene vegerandin. Ve ma Allahu bî gafilin amma ta'melun. Allah Teala ji tiştê ku hûn dikin neyî gafil e. Mezin e. Tu piçekî kitabê qebûl bikî û tu piçekî qebûl nekî dîsa tu dibê kafir ceza ji te re heye. Mesela ma va Yehudiya baweriya xwe bi melayketa tanîn baweriya digot ma Allah Teala heye, Mûsa pêxember e, Tewrat kitaba Allah Teala ye. Lê çi gotin? Got Cebraîl neyarê me ye. Mesela got kêfa me ji Cebraîl re nayê. Eba bi vê gotinê Allah Teala wa kire kafir. Weleqed enzelna muheqeq wellahî me şiyandiye îleyke bal te ve ya Muhammed ayatin beyînatin ya Muhammed muheqeq wellahî me ayetine eşkere eşkere me ji te re şiyandine ayatin beyînatin ayetine eşkere eşkere. Ve ma yekfuru bîha wan ayetê me înkar nakin Illel fasîqûn, ji fasiqa pê ve yanî ji kafira pê ve ti kes wan înkar nake. Yanî ew pê kafir dibin. Fêmo? Kî pê kafir dibê? Ji fasiqa pê ve ti kes pê kafir nabe. Belê. Naxwe kesê ku vê ayetê Quranê înkar bike ew çi ye û kafir e. Mesela bê wema yekfuru bîha bi van ayetê me kafir nabin îllel fasîqûn îlla wanê ku pê kafir bûn yanî ji kafira pê ve kes înkar nake. Ewe kullema ahedullaha Ewe kullema ahedu ahden Ma çima yanî qey çiqa cara ku ehd û peymanek dan her carê sozekê, ehdekê, peymanekê din bi em ê îmanê bi Muhammed bênin. Çi dikin? Nebezehu ferîqun Qismek ji wana wê ehd û peymana xwe tavêjin. Yanî wê sozê nayêne cih. Bel ekseruhum la yu'minun. Zehfê van Yehûdiya îman û baweriyê nayênin. Yanî zehfê Yehûdiya îman nayênin. Hindik Yehûdî îmanê tênin. Lê di nav filaha de ê ku îmanê bi dînê Îslamê tênin bi Muhammed Pêxember aleyhissalatu vesselam û bi Quranê îmanê tênin zehf in. Yanî di nav filaha de zehf kes misliman dibin. Ana li Ewropayê yanî zêde zêde filah misliman dibin. Lê Yehûdî zaf hindik. Welemma çi zemanê caehum ji van Yehûdiya re hat Resûlun min indillahî çi zemanê ku Resûlek yanî Muhammed aleyhissalatu vesselam ji cem Allah Teala ji wa re hat û ev Resûl Sîfetê wî, Museddiqun lîma me'ehum, kîtaba bi wa re, yanî ew Tewrata bi wa re rast didêra. Van Yehûdiya, va filaha, pêxemberek ji wa re hat, got Muhammed aleyhisselatu vesselam, û ew kîtaba bi wa re Tewrat û Încîl rast didêra. Nebeze şûr xwe ve avêtin. Ferîqun minellezîne ûtul kîtab, qismek ji vanê xweyî kîtab, Yanî qismek ji van xwedî kîtaba yanî filah û yehûdiya avêtin. Kîtab Allahî, kîtaba Allah Teala avêtin wara zuhurihim. Avêtine pişt xwe. Çi zemanê ku. Resûlek ji cem wan yanî ji cem Allah Teala ji wan re hat, qismekî ji van ehlû kîtaba kîtaba Allah Teala avêtine pişt xwe. Kîtaba Allah Teala avêtine şûn xwe ve. Ê mana vê çi ye? Yanî pê emel nekirin. Ne ku bi rastî jî rahiştine Tewrat û Încîlê avêtine pişt xwe. Mana wê ne ev e. Yanî pê emel nekirin. Mesela Allah Teala di Tewratê de di Încîlê de ji wan re gotibû, Hûn ê îmanê bi Muhammed bênin. Wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu wesselam yek bi yek ji wan re gotibûn. Ya vaya îdî ew Resûlê ku mizgîniya wî ji we re hatibû ev Resûl ve hat û we wî nas kir û we wî nas kir. Hûn zanin ku ew e. Ê dena xwe biya Tewrat û Încîla xwe bikin. Çima hûn îmanê pê nayînin? Çima hûn îmanê pê nayînin? Ew kîtaba Allah Teala pê emel nekirin, avêtin pişt xwe. Keennehum la ya'lemun. Weke ku nizanin. Weke ku nizanin. Yanî weke ku wa tiştê tê de wa mizgîniya ku hatî ji wan re behsa mizgîniya Pêxember aleyhisselam ku ev kitabeke heq e, pêxemberekî heq e, tê bê qey nizanin. Xwe li nezanîn danîn. Xwe li nezanîn qulibandin. Belê gelê temaşevan em ê li vê derê weşana xwe ya zindî a Quranê em ê bi dawî bikin. Bimên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangawaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji Allahê Rabbin Rabbê Alemîn.